Ev bûye demek em hatine tevlî vê berxwedaniya serdemê bûne li bajarê Efrînê wekî navçe Reco. Rastî jî berxwedanekî pir mezin hate avakirin. Feqet li qarşî vê jî meselen kînekî me pir çêbû. Li vê dera me çalakî kirin li hemberî dewleta Tirkiyê. Çalakiyê me jî bi encam bû, serkeftî bû. Em hêvîdar in ku her kes pê kêfxweş e. Ez bawer im her kes jî ev dîmenê me dîtin. Destê te sax be vana Delîla lê ket. Pir hevalên ku me nas dikirin, gelê me ku bi vê partiyê ve girêdayî bûn, yanî me dîtin dema ku şehîd diketin. Yanî ji ber vê astekê kîn û îfkeyekî me pir zêde hemberî dewleta Tirkiyê çêbû. Ji ber vê me ev tişt di pratîka xwe de da nîşandan. Dîsa jî kêm e, em kêm dibînin. Ji destê me zêdetir were derxistin em ê vêna bikin. Tiştê ku em dixwazin mesen di vê çalakiyê de bikin çi? Ji bona ku dijmin carekî din a bizanibe kî ku hemberî me şer neke, bizanibe Kurd kî ne. Ji bona yê em van çalakiya li dar dixin. Ji bona me jî dixwaze em Erdogan re bidin nîşandan kî ku di vê Efrînê de yê bibe dawiya wî û ew ê bibe dawî jî. Bikin herî dawî gundê Mîskê bû me di erebe taqand ez bawer im her kesî temaşe kir ser televîzyonê li wê dera. Em ê zêdetir îmha bikin. Ev hîn ne tiştek e. Me nû gavê xwe avêtiye. Ev ji bona me dibe wekî perwerdeyekî. Tecrûbê xwe me hîn nexistine dewrê de. Bela vê dijmin baş bizanibe. Û çalakiyê me pirtir in. Yanî di binê erdê de bîla mabe em ê çalakî li ser wan bikin. Yanî bela qe ewqa xwe rehet nekin û çaxê wan hene rast e lê didin û bîsê wan hene rast e lê didin ev tiştek me nade tirsandin. Çalakiyên me heyanî dawî dewam e. Niha em xwe hesab dikin em hemberî teknîkê şer dikin yanî rastiyek em vir hemberî teknîkekê şer dikin. Yani tu bêjî şerekî sînge sînge wela eskerê wan têne cesaretî ne şer dikin ne wisa ye yanî. Yanî hezar uçaxekî tên li gundekî lê didin heyanî ku eskerê wan tên dikevin wî gundî şer dikin yanî rastiyek e. Sînge sîng yanî tu bêjî wekî mêranî werin şer bikin tiştek wisa nîne yanî. Bi teknîk e yanî bi teknîk e û ew teknîk tu bêje me dide tirsandin ne wisa ye. Psîkolojiya me di vî milî de rehet e. Ez bawer im piranî heval jî wisa nin. Em natirsin ji tang û topê Erdogan. Tam tersî ne wela em rojê diçin tangekê îmha dikin. Hîç sorinê me nîne. Ji ber vê jî em îradeyê nehatine kuştin. Belkî teknîka me kêm e ama em bi îrada xwe şer dikin. Ji ber vê ez bêjim çiqas ke şerê taybet jî vir ser me tê meşandin ama em xurt in yanî îrada me xurt e. Em li ber xwe didin. Rastiyeke tê jiyankirin dikeve dîrokê de. Bi rastî jî ev çalakiyên min ku min di serî de me kiriye, em û hevalên ku me bi ev xebat bi hev re meşandiye di serî de em wan çalakiyên xwe diyarî wan rojên wan jina dikin, rojên jinên ku di fabrîka de canê wan dane ber agir ku îşkence li wan kirin. Di serî de em van çalakiyê xwe diyarî wê rojê dikin. Ji bona 80 Adarê heşt destê me were em ê ji bona jinên cîhanê çalakiyên diha meztir em ê bikin. Bela gel li hêvî be yanî. Çalakiyên me nasekinin û eger em bi xwe biçin jî însanên ku pir xeta me bişopînin hene. Yanî bi hezaran zarokê kurd henin ku şer bikin yê ku bersifa Erdogan bidin yê ku hemberî Erdogan şer bikin pir in yanî. Bela gelê me her tim pişta me bin, bela me destek bikin. Em ê heyanî dawî ji bo nan şer bikin. Efrîn be, Başûr be, Rojhilat be, Bakur be, em her tim bo her derê hazir in em şer bikin. Bera gelê me me temam bike, başqe çi daxwazê me ji bona gel nîne. Bera gel me temam bikin, bela ciwan werin tevlî bibin, beşdarî vê hemlê vê berxwedaniyê bibin, em tiştek cudatir naxwazin.